Era radyoyu dengi gele. Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın heja Europence tirme 2024 enili Brüksel'e saat 8'de lamede çağırdı. Hemen uçe navaroje peşkeş bikenle peşi çen serin uçe. Malbaj jibu hevditine serledan kirin. Konseya Avrupa ve Beriya Rabin Pekirne ya tekildari reberapo binirkhine. پارێزەر زاروهی خۆڤهانسیان بانک لە هەموو پارێزەران کرد و ji bo biçin îmraliyê serlêdan bikin. Hevpêger 4 çalakên hawayî û 18 çalakê li darxistin. Sewkiyeta leşkerî artêşa Tirk li Başûrê Kurdistanê didome. دوباره başkodarên hêja em dest bi berfirêha nûçeyên xwe dikin ji bo dîtina rêbera malbat serlêdan kirin Mehmet Öcalan birayê rêber Abdullah Öcalan û wasiyê wî mazlûm Dinç bi daxwaza hevdîtinê ser li ser dozgerê Komariya Bursayê û Müdîriyeta Girtîgahê İmraliyêdan. Ali Konar birayê Ömer Hayli Konar, Polat Yıldırım birayê Hamile Yıldırım û Meliha Çetin xwişka Veysel Aktajî bi heman daxwazê ser li ser dozgerê û Müdîriyeta Girtîgehê dan. Çil mehin agahî ji rêber Apo nayê wergirtin. Konseya Avrupa ve Beriya Rabin Pekirne ya tekildarî rêberapo dîsa binirxîne Komîteya Wezîran a Konseya Avrupa biryarda ku Beriya Rabin Pekirne ya tekildarî rêber Abdullah Öcalan bixwe rojava xwe. Dadgeha Mafa Mirovaniya Avrupa DMM ji ber bin pêkirina mafê hêviyê weke bin pêkirina peymana mafê Mirovaniya Avrupa nirxand. DMM dazanî ku cezayê müebbeta giran ji li dijî xalasiyê min ya peymana mafê Mirovanê. Ji Tirkiye ji hatibû xwestin ku di qanûnê de serrastkirine bike. Li gel Tirkiye divê mijarê de tu kav navet. Komeleya hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD, TUHAV, İHAD û TİV ji bo biryara DMM demir dest bixin rojeva xwe û ji bo cîhanîna biryaran di 29 Tirma 2021 de ser li Komîteya Wezîran da. Komîteyê di sih mijdarê duduyê kanûna 2021 de civîna xwe pêkanî û derbarê pêkanîna biryaran de ji Tirkiye agahî xwest. Tirkiyeyê di heftê Îlûna 2021 de bersiv da û îddia kir ku ji sala 2009 heta nihalê îmralê tû bin pêkirin tuneye. Tirkiye hişyariyên ji bo mîsûgerkirina mafê hêviyê û guhertinên tekildarî rejima înfazê ya cezayê müebbeta giran jî jinedîtî ve hat û bê bersiv hiş. Bîroya Hukuka ya 7 salê ji bo bicîhanîna biryarên DMM'yê di nehê tebaxa 2022 de carekê din ser li Komîteya Wezîran da. Li ser vê serlêdanê Tirkiye bersiv da û got pêkane ku hukûmxwarên cezayê müebbeta giran nehatiye birîn bi şert bên tahliye kirin lêbelê hinek sûcên îstisnayî ji vî mafê muaf hatine girtin. Tirkiye di bersiva xwe de li xwe mukur hat ku rêber Abdullah Öcalan ji mafê hêviyê bêpar hatiye hiştin. Di civîna me Hezîranê de Komîteya Wezîran biryar da ku mijara rêber Abdullah Öcalan bixe rojava xwe. Li gorî biryarê Komîteya Wezîran wê di civîna di navbera 19 Îlûnê de mijarê bixe dest. Eger komîte pêwîstî bibîne wê jî Tirkiye bixwaze ku çima biryarên DMM û PMM bi cih neaniye. DMM ji bo hevsewkê giştiyê HDP'ye berê Selahattin Demirtaş û karsaz Osman Kavala jî biryara berdanê dabû. Komîteya Wezîran ve mijara Demirtaş û Kavala jî bike rojava civînê xwe. Parêzerên ÖHD'yê ji bo ku tecdalê îmraliyê di cih de bê lêkolên kirin ser li baroya Semsûrê da. 18 parêzerên li baroya Semsûrê di pêşengtiya Komeleya Hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD de ji bo rêber Abdullah Öcalan ku çil mehin agahî jê nayê wergirtin ser li baroyê dan. Parêzeran li ber avahiya xizmetê ya baroyê daxuyanî dan. Yusuf Özperşin ÖHD'yê bi bir xiz ku ji rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din Hamile Yıldırım, Ömer Hayri Konar û Veysel Aktaş enli îmraliyetên ragirtin agahî nayê wergirtin. Yusuf Özperçin valkişan ku xabatên pîşê yên parêzeran bawayeke dijî qanûnî hatine asten kirin
kirin û wiha got di 22 çilêya 2024 de ser li Wezareta Dadê hatî budayên ku lê girtîgehê di cih de lêkolînek pêkirin rewşa girtinê ya bi fikar bi dawî bibe û bêyî tu sînordayîneke hebe hevdîtina bu parêzeran re pêk were lê Wezaretê hê jî serlêdanê re bersivek erênî nedaye. Yusuf Özperçin di daxwaznameya serlêdanê de diyar kir ku divê baro lê dijî vê bikevin nava tevgerê de. Parêzeran piştî daxuyaniya daxwaznamedan baroya sensûrê di daxwaznameyê de balkişanin ser çalakiya ku girtiyên siyasî bi daxwaza ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî dane dest pêkirin. Di daxwaznameyê de hat destşan kirin ku bersiv nedayîna serlêdanê li dijî tecîtê tên kirin li dijî hukûqê ye. Di daxwaznameyê de hat diyar kirin ku cezeyên dîsîplînê yên ji girtiyan re hatiye dayîn derveyî hukûqê ne û dan zanîn ku rayedar sûcên bi pêkirina qedexeya îşkenceyê dikin. Di daxwaznameyê de hat xwestin ku baro biçe girtîgehê û di cih de lêkolîne bike. Parêzera Ermen Zaruhî Hovhansiyan bank hemû parêzeran kir ku ji bo biçin îmralê serê li raydarên dewleta Tirk bidin. Parêzer Zaruhî Hovhansiyan têkildarî têjda li ser rêbera Abdullah Öcalan û serlêdana ji bo hevdîtinê ji anê feraxivî got wek parêzerekî erkamin ya mirovî ew e ku tevlî kampanyayê ku parêzer biçin îmraliyê bibin. Ez bawer dikim ku kampanya parêzeran wê de aliyê qanûnî de bandoreke bike. Lê ji bo ku tecît û îşkenceya li ser Birêz Öcalan rabe pêwîst e hemû parêzer tevlî kampanyayê bibin û bê rawastandin daxwazên xwebînin ziman. Parêzer Zaruhî Hovhansiyan anî ziman ku fikir û felsefeya Birêz Abdullah Öcalan li hemû cîhanê belav bûye û tenî xweş kirin. Ev jî dide xuya kirin ku fikrên Birêz Öcalan ji bo hemû mirovaniyê bi taybetî ji bo jinan pir girîng e. Birdoziya Öcalan ji bo cîhanek aram bê şer û aştiya ku hemû mirovaniyê hembêz bike geleke girîng e û yekane rê ye. Parêzer Zaruhî herî dawî got tecîta li ser Birêz Öcalan û hevalên wî li dijî qanûnên navxweyî û navneteweyî ye û li dijî mafê mirovan e. Têwateya ku tecît li ser dahatûya mirovaniyê ye. Nabe ku Birêz Abdullah Öcalan girtî bimîne divê demir dest were azad kirin. Ji bo wê jî divê parêzerên cîhanê teva li dijî vê bêhukûqiya mezin rabin ser piyan. Rêzgirtina ji bo îradeyê re bon gotin meşa menetere li dijî qayûma ye her wiha li dijî tecîtê ye. Meşa ber bi colemêrgê ve dewam dike meşvan bi tilîlî stran û çepikiyên xwe li dijî qayûmên dagirker dimeşin. Jinên ji bajarên cuda beşdarê meşê bûn balkişan ser girîngiya vê çalakiyê. Rêveberê navçeya Dem Partiya İzmir Konakê Ruhdan û got em ne tenê li dijî qayûm li dijî tecîtê jî dimeşin û wiha dewam kir. Eger rêber Abdullah Öcalan azad bibe velî welayet de her alîde aştî pêk were. Sedema belavbûna faşîzmê polîtikaya tecîtê ye. Yer tecît ra be wê dagirkirina şarêdariyan jî bi dawî bibe. Endama Meclisa Şarêdariya Amedê Yasemîn Akengîn jî got polîtikayên tecîtê li hemû qadeyên jiyana xwe nîşan dide. Tecît ne tenê li Kurdan li hemû beşên civakên Tirkiyeyê bandorê dike. Haya tecît neyê rakirin wê qetliyamên jinan êriş û polîtikên qayûman her tim derkevin pêşberî me. Divê em li dijî tecîtê têbkoşin. Meşa me ne tenê li dijî qayûman li dijî zêdebûna komkujiyê li ser jinan polîtikên tecîtê û ji bo çareseriya doza Kurd e. Endama MHK'ye ya Dem Partiye Elif Bulu jî balkişan ser bêhukûqiya li dijî gelê Kurd got em ji bo rakirina tecîtê û çareseriya doza Kurd têdikoşin. Divê kesên jiyaneke aram û wekev dixwazin li hemberî tecîtê dengê xwe bilind bikin. HPG çar çalakên hawayî li darxist navên de ragihandin şepemeniya HPG bi daxuyaneke ragihand û gerilayan dagirkerên li qada sergelê ya Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê li artêşa Tirk dane. HPG van agahiyan dide. Ji bo bîranina endama Konseya Fermandariya HPG û yê ji Astarê fermandara tabûra Nemiran û eyaleta Amedê Hülya Demirer bi nastav Axîn Mûş Yekîniya Şehîd Axîn Mûş hat ragihandin bo amûrên hawayî çar çalakî kirin. Yekîniya
yekiniya şehit Axîn çare tirmehê yekînên dagirkera ên hewdan du caran li qada Sêrgelê bi cih bibin kirin hedef gêrlayên ji asîman li wesayeteke zirxî ya bi tîpa kirpî û cebilxaneke dagirkeran jî dan. Yekîniya me bi 4 çalakiyên hawayî 5 dagirker ceza kirin, wesayeta kirpî û cebilxane jî îmha kirin. Divê werî bibîr xistin ev ne çalakiyên pêşîyên hawayî ne ku gerîla li dar dixe. HPG beriya niha ragihan dibu ku yekîniya şehîd Doğan Zinar di maha Hezîranê de 25 çalakiyên hawayî li dar xistiye. Çalakiyên pêşiyeke Hezîranê li jî baregehên artêşa Tirk ên li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê pêk hatin û gêrlayên bi amûrên hawayî sê caran li dagirkeran da. Ji 4 heta 5 Hezîranê jî gêrlayên bi heman rêbazê 6 caran li dagirkeran da. HPG di bilançoya şer ama Hezîranê de jî ragihan dibu ku yekîniya şehîd Doğan Zinar 25 çalakiyên hawayî kirine. Di van çalakiyên de 6 askerên Tirk hatibûn kuştin, gelek çeper û kon jî hatibûn îmha kirin. Gêrlayên Azadiyê Kurdistanê li herêmên Zap, Mêtîna û Xakurkê 18 caran çalakî li dar xistin. Daxuyanên navên de ragihandin û çepemeniya HPG bi vî rengî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê. Çarê tirmeyê saet di 16 û 15 de li qada berxwedana ya girê FM bi sabotajê li dagirkeran hate xistin. Çarê tirmeyê saet di 21:45 de li qada berxwedana ya girê cudî bi çekên giran li dagirkeran hat xistin. Çalakî jî aliyê hêzermeyên yêja starê ve hatiye kirin. Çarê tirmeyê saet di 12:05 13:05 û 18:45 de li qada berxwedana ya girê Amediyê bi çekên nîv otomatik û çekên giran derk li çeperekê hat xistin. Çarê tirmeyê saet di 22:30 de li qada berxwedana ya girê Amediyê bi çekên giran li dagirkeran hatiye xistin. Ev çalakî jî ji aliyê hêzên yêja starê ve hatiye kirin. Çarê tirmeyê li qada berxwedana ya girê Amediyê bi rêbaza suikastê li dagirkeran hatiye xistin ku ber bi gundê sê girê ve diçûn li encamê de dagirkerek hatiye ceza kirin. Li heman rojê de çarê tirmeyê saet di 22:20 de hêzên me dest li helîkoptera werdan ku her du da hêzên xwe li girê bihar dînin. Li herêma Xakurkê çarê tirmeyê saet di 11:09 de li qada berxwedana ya şikeftê bi rêbaza sabotajê li dagirkeran hatiye xistin. Li herêma Mêtînayê 27 Hezîranê bav û baxçeyên gundiyên Dergelê, Bazê û Mîskayê ji aliyên artêşa Tirk dagirker ve hatine bombebaran kirin. Şewata ku ji ber vê bombebaranê rû da bav, baxçe û malên li gundê Dergelê şewitîne. Artêşa Tirk dagirker ku bi wesayetên zirxî kete nava gundên Dergelê, Bazê û Mîskayê bi vî rengî hewl dide gund bişewitîne gundiyan koçber bike û gundan vala bike. Çarê tirmeyê saet di 6:05 de li dijî dagirkerên ku ber bi gundê Mîskayê ve diçûn bi rêbazê sabotajê çalakî hatiye kirin. Di encamê de sê dagirker birîndar bûne. Êrişên artêşa Tirk dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî jî wiha ye. Çarê tirmehê li qada berxwedana ya girê FM tünelên me 7 caran bi gazên kimyewî 8 caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Sîsê û çarê tirmeyê li herêma Xakurkê qadên Kendekola û Berbizinê du caran, li herêma Garê qadên girê Zengilê û Çemrebotkê du caran, li herêma Mêtînayê qada Dergelê du caran, li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedana ya girê Bihar 24 caran, bi giştî 30 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. 4 û 5 tirmehê jî herêma Xakurkê û herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi helîkopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. Belgodarên Hêja Dewleta Tirka dagirker bajarokê Dêralokê topbaran kir li gurî agayên hatine standin artêşa Tirka dagirker bi topan bajarokê Dêralokya ser bi duhokê topbaran kir. Li gurî agayên heyana herîkêm 16 caran derdora Dêrolokê hatiye topbaran kirin. Li gurî agayan topek li nêzî navên da Dêrolokê ketiye derbarê ziyanan de agahîn hatiye bi dest xistin. Ji aliyê din ve ji artêşa Tirk bi dihan wesayetên diniyên zirxî şand başûrê Kurdistanê sevkiyeta leş
leşkeri artêşa Tirk a li nava xaka Başûrê Kurdistanê didome. Li gorî agahiyan duh derengiyê şevê jî bi dehan wesayetên zirxî derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Li gorî agahiyan gelek wesayî di nav gundê Sêrgelê ya Amediyê re derbas bûne û berê xwe dane Amediyê. Tevî dagirkeriyê bi eşkerê heye û rojane bi sedan leşker û wesayetên zirxî derbasî xaka Iraq û Herêma Kurdistanê dibe. Raydarên Iraq û Herêma Kurdistanê pêdengiya xwe diparêzin. Belêgodarên hêja em ê haberê xwe bidin herêmên parastina medyayê rojnamevan Sîdar Garzan bi me re ye. Heval Sîdar dembaş. Dembaş heval. Gelek spas heval Sîdar. Rewşek gelekî germ li herêmê parastina medyayê hem çalakiyên derb lêdanê agerlayên Azadiyê Kurdistanê heye hem jî yekîniya Şehîd Axîn Mûj jî Asman li dagirkeran dane. Li Sêrgelê 5 dagirker hatine cezakirin wesayeteke jî kirpî hatiye imhakirin. Herwiha HPG îro ji daxuyanî de 18 çalakî li Zap Metîna Xakurkê kirine û berfirehî agahiyên ku an hat me re parve bike kerem bike. Belê ji xwe ve jî parve kirin ji bo guhdarwanên hêja. Operasyona ku devleta Tirk dixwaze herêma parastina medya bike û xeta sînûr xwara wisa ciyekî mayînde çeke, baragiyê xwe çeke, xewandera mayînde bike. Pênaber berdewam dike. Ji xwe beriya wî jî pênaber lêdanên balafirên şer, lêdanên Qereqûlê Sen Sînûr, baragiyê ku xwara çekine wan deran, lêdanê her derê bi axa Başûrê Kurdistanê û qadên parastina medyayê pênaber berdewam dikir. Herî davî operasyonekî fireh xwastin li dar bixin. Ji xwe beriya wî jî herêma Metîna operasyon li dar xistibûn. Yani herêma Metîna operasyon rêbazekî cida demeşandin. Em dixwazin piştekî wî xalê ve jî şûve bikin. Wek zinzanin îsal meha Nîsan operasyon herêma Metîna bi avekî weşartî ça yani zêde propaganda derxistina pêş ne bi avekî merhele devdûrê gerîla dorpêşkirin bi alîkariya pedekê rê çêkirin, istîbarat girtin û gerîla devdûrê gerîla girtin û xwestin vî operasyonê denemeşandin heta niha dixwazin vî ayvayê ser hembalatiyê herêma Metîna û herêma Sergelê jî taybet herêma Metîna herêma Sergelê zext û çêken ewan gundan vala bikin. Herî davî herêma Mîska berê jî nûçan derbas bû dêrêdan yani cêm pîroz mizgefta dêrên bu an qet fark nake her derê lêden piştî devdûrê gundan da malê gundiyan şewitandin vek talan çêbî xwestin ev gundiyê devdûrê qadên berxadanê cih bûne ewan deran gundan vala bikin. Aynê rebaz bu herêma Sergelê jî meşandin. Yani ama vir cidayek heye tiştekî cidayek tabii vir bin kontrola pedekê da çêdibe ev tiştê hanê. Ji xwe hêzên ku dixwazin herêma Sergelê û girê bihar operasyona xwe berfireh bikin li nav bajarê Amediyê ra derbas bibin tên pir bi avayekî zelal çapemeniyê ra her cî her kes jî dibîne ev nûkerî êdî bi avayekî zelal derketiye holê. Ji xwe beriya wî jî herêma Metîna sektere danîbin cihê kontrolê danîbin nasemê gelên Başûrê kontrol dikirin. Niha aynê bin evî planê da xwestin herêma Sergelê operasyonekî fireh denemeşandin û CCM herêma Sergelê operasyonek denemeşandin. Ev erebîn ku zirxlê em behs dikin navenda ragandina çapemenê hepekî jî behs dike ew hemî li ser xeta Amediyê bi evlekariya bi alîkariya pedekê derbas biye. Sistemê saet 21 anda bi avayekî pir dijwar lêdanên balafirê şer tepê bihar çêbî. Herê hevde caran lêdanê balafirê şer çêbî piştî vî devleta Tirk a dagirker xwest du milanda milê Rojava milê Rojlat askerê xwe daxe vî şeklê operasyona xwe dest pê kirin. Ev heta derekî lê xetekî siyemîn yani beşa siyemîn operasyonê bejayî milê Amediyê ve bi aracên zirxî devleta Tirk bi pêşgiriya pedekê ve bi bejayî milê Sergelê ve yani devdûrê girê Amediyê bixwastin cih bin hatin devdûrê bendava Sergelê xwe evî derê cih kirin
و صافاستن 3 میلیون و اپراسیون کی فره دنا دست بکیرن شخو به اوای بخوازن دفتر گریلا دورپیس بکن و گریلا به باندور بکن ل گریلا با اوای کی تون برسو دای و چالاکی مازن لدار خستن شخو وجه نوچه خواهد پار بکر به آمرین هوایی یکینا شهید آخین موش چالاکی کردن ورد 5 دارکت تنه کشتن عربین زخری تنه رو خواندن و تقمنی آن یعنی جبل خانی آن همی زرات بینی شخو بریا ویجی دیسا عین حرم سرگلی داما کوم سرحق بن گریلا عین سیمه ور هدف دیگر دو اسکر ترک تنه کشتن و 6 بریندار بن عین روز یعنی ناروژه که دو روزانده هر یکیم 20 چالاکین گریلا آزادی کردستان چیدن بله دولت ترک نه هاتیه عسکری خود با آوایی که اوسا دانیالوی بن اوی شرط مرجدا نه اوسا سکینیه دفتوری آن جیکو بری خواستم بین جیانی دفتوری آن نیزی آن کنترلین پده کنه جی نقطه پده کنه عیدش او جیکو امن هات بیجن تپه بار ملکی خواه گیریم برخوادان گیری آمد یه هیا ملکی خواه کفته ملی درالو که ملی کروجهرو ملی پشتی و گیری جودی هیا یعنی هر چه ملی و برخوادانی گریلا به آوایی که تند بردوام که دولت ترک بیم بجای دا ختماندن اگریش خواه خوازه وی ختماندن خواه به پروانده که پوچو والا مچو داگر کرد مگرد من خواه ماینده کرد خوازن وی بکن لی اوج باش زانم نه گریلا دگور هر دم ساله هر دمی چالاکی خواه با آوایی که باندور تکه و انجام مازن دیگرش خواه نهاج ترسا که هر زیده ناو خوفه کتی ناو دری عسکری ترک دا و نه کو گریلا کو ام بوانا هردیتن کن و تبینن با آموره که هوایی دام دوازی تبه به ترسا که پر مازن به هزاران فیشک آن تقمنی خواه تشتی خواه داویجن درونیه که اوسا جیاند کن خواه نهاج یا هاتن مثلا جه دیمر هم داشت ایرو گریلا تیوی دیمرک پار بکر هاتن جه اوسا ساکینی نه با آوایی که اوسا تشتک نینه گریلا جی چالاکی خواه به آوایی که تون بردوام تکم رو کاره هواسی در دخوازی لیجی پرسپیکم نها سوکیات جه روش بسیدان عسکر سوکیات دکن لهرمه گلو در حقیقی داد کاری چه بیجی یعنی سوکیات چوا آنهات شروع وکرن چه ده فکرن؟ اشخواه بریجی سوکیات دولت ترک اوا چند مهبه بینابر سر سینور خطا سینور دوام تکر تهاتن ملی متیرا ملی هفترینه جیکو بری ری چکر بن و سروی خطی تهاتن یعنی ورد پشتی کو نای دیتن و پیشروجی کو نای دیتن پیدا که و اوی کو آلیکاری دانه دولت ترک آ دادگر کرد پیدا که پر زرا گره که بزانه دولت ترک خوازه آخوا باشور کردستان داگر بکن بله یعنی پر زلال جد بیجن یعنی بیجن برسیم عراقی جی تو هلوست وان نینه یعنی جی فکاری راستی بله پر آوائی که زلال بیجن ام پروژه خواه ام مساقی ملی و مسئول کرکوکی و کردستان باشور گره که بن سروریا مدبه اش خود دیتا یو واته چا مثلا دولت که داگیر کر به آخه که ناستمه همولاتی که جدا کنترل بکه و دولت تو تشتک برتک یک تشتکی نداشت ام برتک بدنجی هند رخصتن جدا و وقت شخصی در کم نپیش افت تایی واتی که هنی سروریا دولت ترک لسر آفاقا قبول کریه پجران دیا تایی واتی یعنی پده کشی نه aynı milmebin bir politikayı gelit meşine yani bazıdan berici hepeki daxilinde fermandarı hepeki daxilinde yani habuna gerilla yani evliya afa başır Kürdistan'ı Musul Kerkük'te Hamir Irak'ya yani devlet Türk ketiye kişi ahi ki derebiyat ken gibi usa dernek ya yani diruk xava و چند خوا داگر کردن خوا ظلم و زورداری خوا تناسی یعنی مخابن باشه که مرو بشه مالبات که بشه بنمال که بشه اوی فهم نکن و جبر کو برجواندی شخصی هنه جبر ولی لگور نیستم اما گلمه و برتکیان هنه دولت ترکیه باش زن روشا گل د چاسته ده حوالسیدار گل و جبر تفگره داگر کری ایریشان yani koçberi heye yanine yani naciye ko operasyonun
devleta Türk dixwaze xwe fireh bike ji xwe Bele. berê jî Dixwaze gel bide koçber kirin. berê dixwaze gel te koçber kirin mesela cêranê an tibire ava an tibire û balafirê şer balafirê keşfê devdûra an didin nahêlin herî dawî mesela herema Metîna Bele. gundê Dergelê gundê Bazê gundê Mîska ewan deran nahêlin gundê bişin bax û bostanê xwe devleta Türk zanabûn ewan devdûran lê dide û heta zera deta mesela Bele. herema Sergelê berê jî hêj payîzê mirov bêje agahî bin işte devdûrê gundê Sergelê heye gundê Guherzê heye gundê Mijê heye wan deran devleta Türk xwe nikabêje ama bi alîkariya nûkeriya xwe biçin bêjna gundiyan vir valakin ji bo evleya we nebaşe işte te lêdanê balafirê şer çêbin nahêlin gundî bi avayekî rehet cotweriya xwe bikin debara xwe bikin zerarekî mezin gişte gundiyan evlehiya canê gundiyan jî vir kevte xeteriyê yani gerîla nav gundan da nîne hemî kes zane wî mesela Bele. devleta Türk wî xwe wek hêcetekî dixwaze van hereman hemî giştî wek heremekî eskerî îlan bike û kes li wê negerir li gurî plana xwe dide meşandin vir yani rola herî mezin kevte ser çapemeniyê pêguman rastiya devleta Türk mesela derxistan holî berê jî propagandayê pir reşt kirin digo işte malê gundiyan PKK şewitandine iza çîkine wek stûka hevlerê ça şewitandin pişa gotin PKK wekiriye lê derket rastiya xwe heqeta xwe newse eyn tiştê ji bo gundiyan jî hemvelatiya vir jî dixwazin bikin lê hemvelatiya vir wan devdûran qadê operasyona çêtbib hemî jî tevgera azadiyê jî û rêxistinên cida jî û pedekê jî devleta Türk jî bi avayekî zelal û nas dikin yani zanin çanin li gurî jî helvestê wan heye yani bertekê wan derkeve holê mirov dikare wisa bêjim Bele. Heva Sîdar Garsan em gelek spas dikin ji bo şîroveyên te yên bi we te em gelek spas dikin dem baş qewet be. em spas dikim weşan baş dem baş Gelek spas. Belêgudarên hêja em bi nûçeyên xwe berdewam bikin şengaliyan bi pêşengtiya rêveberiya Xweser û tajê li dijî dagirkeriya Tirk zindîkirina Daişê û xıyaneta PDK meşeke girseyî bi duruşmeya li dijî dagirkerî û xıyanetê dema berxwedanê li dar xist. Nûnerên hemû sazî û dezgehên Şengalê jî ciwan jin û rospiyên civaka êzîdî di meşê de amade bûn. Piştî girsiya gelgehî şîyetgeha li vir daxuyanî ji aliyê hevserokya desteya rêvebera Şengalê Riham Hesen ve Hattayên kerem bikin. شهید رونایا رحمان ساغن تجاری نامره صد ساله داگرکرنا کرکوک و موصل پێک بینە دەبێ مەرحەلەیەدا بگینە ئەنجامێ لێ بێ سالایە ڕووبڕووی بەرخودانە گەریلای هەپەگا و یەژەستارێ دبا یەکانە هێزا li dijî dagirkeriya Tirk û faşîzma wê tê dikoşa gerîlayên azadiyêna êrişî gerîlayên dika û sûcên şer dika dewleta Tirk li beramberî berxwedana gerîla têk çû û nikarî ji Bakurê Kurdistanê herêmên gerîla dorpêç bika xwedekê di dîroka xwe de ti carî ne li gel bindestan ne jî li gel gelê Kurd sekiniya berûbajî wê timî li pêş azadiya Kurdistanê û tekoşîna azadiyê ya gelan bûye astan rûyê pedekê di nava gelê Kurd û civaka êzidî de reşa
Rapora girtikên Herêmen Serhat û Behra Reş girtî tecît edine Baroya Wanê, Şaxê Uhêdeya Wanê û Komeleya Tuayê derê rapora xwe ya têkildar bin Pêkînên li girtikên Herêmen Serhat û Behra Reş eşkere kir. Daxuyanî li îwana konferansa Tahir Elçiya Baroya Wanê bi beşdariya gelek kesan hat eşkere kirin. Endamê Şaxê Uhêdeya Wanê Ersîn Birîcik rapor xwend. Birîcik dazanin ku zext û bin Pêkirînên mafan li zindanan her diçe zêde dibe û got Sewkên girtiyên ên li nexweşxaneyan tên astenkirin. Dema diçin nexweşxanê jî muameleya kelepçe girî tê ferskirin. Mercên tedavîbûnê yên girtiyên nexweş tünene. Girtiyên rewşa wan giran nayên tedavîkirin, nayên berdan. Birîcik destşan kir ku gelek mafên girtiyan tê bin pêkirin û diyar kir ku girtî dibin têjteke giran dene. Ersîn Birîcik dazanin ku tevî cezeyê li girtiyan hatiye birîn xilasbûye jî berdana wan ji alê lijneya çavderî û îdareyê ve tê astenkirin û anî ziman ku di serî de girtiyên 30 salin tê ragirtin poşmantî li gel girtiyan tê ferskirin. Ji bo ku ev bêhukûqî hemû demir dest بداوی بکرن بانک لجیان تکیلدار دکن و دبیجن بلا بن پیکنا مافان این دقومن بین بداوی کرن لالیه دن پارێزerên endamê Uhêdê ragihan ku li zindanê Silîvrî 105 girtî ji ber xwarinê bi jehrî ketine. Parêzeran dan zanîn ku ji wan re hatiye gotin ku girtî bi xwarinê jehrî bûne. Girtî bi komên ji 40 kesan pêk tê biringan birine nexweşxanê. Hat diyarkin ku pirsgirêkên mîdeyê yên girtiyên bi xwarinê jehrî bûne berdewam dike. Tevî biryara bin pêkirine ya Demhemeyê jî Fermanî Çetin nihat berdan. Girtiye binavê Fermanî Çetin di cotme 1992 de hate girtin û datiya Teybet DGM ew bi cezê müebbetê ceza kir. Girtiye binavê Fermanî Çetin li girtîgeha Bolu tîpa F hejmar yek tê girtin. Piştî vê biryarê Çetin li gel girtîgehên cuda hate girtin û niha li girtîgeha Bolu tîpa F hejmar yek tê ragirtin. Bi bihaneya ku Çetin tevlî çalakiya grêva birçîbûnê bûye û di daxwaznameyê têkildarî grêva birçîbûnê de ji Rêber Abdullah Öcalan têgeha Brêz bi Karaniyê di 26 Adara 2007 de bi 11 rojan cezê hücrê hatiye ceza kirin. Çetin îtiraz kir piştî ku ji dadgehên Tirkiye encam derneke ser li dadgeha mafê mirovan ya Awropa dememe da. Dememe Çetin maftar dît û diyar kir ku têgeha Brêz Öcalan û çalakiya grêva birçîbûnê dikeve çarçoveya azadiya fikir û xwe îfadekirinê de. Dememe di çare îlona 2018 de Tirkiye mahkum kir û biryarda ku 3500 euroyê tazminatê bide. Cezeyê duyemînê hücreyê jî bi bihaneya ku Çetin tevî hevalên xwe zirar daye kameraya li qewuşê girtîgehê hatiye dayîn. Çetin û hevalên wê li dijî vê biryarê ser li dadgeha Bilind dan. Dadgeha Bilind jî ceza bettal kir. Piştî ku Çetin cezayê xwe temam kir, ji bo berdana bi şert serlêdan kir. Lijneya Rêveberî û Çavderiyê bi bihaneya ku sê caran cezeyê dîsîplînê xwariye serledena Fermanî Çetin red kir û berdana wî 6 salan talûx kir. Parlamentera Dem Partî Nevroz Uysal Aslan jî ser li Komîsyona Lêkolînkirina Mafê Mirovan İHİK û Wezareta Dadê da û mijar xiste rojeva parlamentoyê. Uysal diyar kir ku lijne ve guheriya dadgehên paralel û got tevî biryarên dadgehan jî lijneya Rêveberî û Çavderiyê li gûrî keyfa xwe berdana girtiyan talûx dike. Ev lijne li dijî hukûqê kar dike. Wezareta Dadê jî hîna bersiv nedaya Nevroz Uysal. Li Herêmen dagirkirî di mehêkê de 18 welatî hatin qetilkirin. PKK'ên li Bakur û Şatê Sûrî di ma Hezîranê de jî bi kiryarên dijî mirovî yên dewleta Tirk û çeteyên wê re rûbirûma. Ev sûcên hanan jî bi taybetî li Herêmen dagirkirî Efrîn, Bab, Girêsîpî, Serêkanî û deverên din pêk hatin. Ajansa Hawarê roj bi roj daneyên van sûcan kom kir û biraya giştîriya parve kir. Li gurî daneyan di nava mehêkê de 18 welatî ji alê dewleta Tirk û çeteyên wê hatiye qetilkirin. Her wa hemabêje rojane ji Herêmen dagirkirî bi sedan mirov hatiye revandin. Bi taybetî kesên ku hatine revandin jî beramberî pereyeke zêde bi malbatên wan re xistine ber bazarê. Di heman demê de agir berdan zeviyên çandiniyên gundên Meyremîn û Enabeyên Şeraweyên Efrînê. Ev agir li zeviyên gundên Şuraxa, Tatraş, Tanband û Malikî jî belav bûye. 11 Hezîranê komeke ku ji 10 kesan pêk dihat û di nava wan de jinek ducanî ji
هبو دما دخواستن ji Serêkaniyê sînor derbas bikin hatine girtin. Askerên Tirk îşkence li wan kirine zaroka jina du canî ji ber çûye. Nûçeya me dawiyê li peravên Moritanyayê herî kêm 89 koçber jiyana xwe ji destan. Li gorî Ajansa Nûçeyan a Moritanyayê ewlekariya peravî ya Moritanyayê roja yekê tirmeyê li peravên Okyanusa Atlantîkê di kiştiyeke masîgiran de ku nox bûbû cesedên 89 kesan dît. Hat ragihandin ku trajedî bi 4 kilometreyan dûrî bajarê Nidogo yê li başûr Rojavayê welatê qewmiye. Mirovên ku bi saxiyê ji keştiyê rizgar bûn diyarkirin ku keştî bi 170 rêwiyan ji sînorê Senegal û Gambiyayê birê ket û 72 kes ji windan e. Keştî ji peravên Senegalê ber bi Bakur ve diçû û dema ku noqî bine avê bû nû gihîştî bû peravên Moritanyayê. Rayedarên hikûmetê jî ev agahî piştrast kirin. Koçber ji rêgeha Atlantîkê hewl didin xwe bigihînin giravên İspanyayê û Kanaryayê ku weke deriyê Avrupayê tê naskirin. Bi hezaran Afrikayê ku ji ber xizanî, bêkarî û bêhêvîtiyê direvin ji neçarî ve riya xeterê hilbijêrin. Lê gorî Caminando Fontrans ku saziyeke civaka sivîl a İspanyayê di 5 mehê destpêkê yê sala 2024 de zêdeyî 5000 koçber dema hewl didan xwe bigihînin peravên İspanyayê jiyana xwe ji destan e. Meha Gulanê herî kêm 26 koçberên jî Gîneyê birê ketin li peravên Senegalê jiyana xwe ji destan. Meha Sibatê dîsa li peravên Senegalê herî kêm 26 koçberan jiyana xwe ji destan e. Berê godanên Jemenûçeyê nîvroj pêşkêş kirin ji bo godarkirine we spas dem baş.